Li aliyekî din Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrîn Sûriyê di daxuyaniyekê de dibêje komeke Erebên hawirde berhema zêdeyî 500 darên zeytûnan li gundê Bêkê ku ser bi navçeya Bilbilê ya Efrînê ve ye talan kirine. Ev dar yên cotkarê Kurd Şukrî Elî Murad, Mihemed Elî Murad, Îbrahîm Elî Murad, her wiha Mihemed Xelîl Omer, Sebrî Kedî, Omer Xelîl Omer û Mistefa Şêx Mûsa ne. Zêdeyî 100 kes ji Erebên hawirde li gorî ku ev rêxistin dibêje, di nava çend saetan de bi şivik, boriyên hesinî û boriyên plastîkî berhem talan kirine. Di encama wê yekê de şaxên daran şikestine û zirareke zêde gehiştiye darên zeytûnan li gel dizîna tevaya berhem. Hatiye zanîn ku berhema zeytûnan ji aliyê Erebekî hawirde bi navê Ebû Fadî ve ku bi eslê xwe ji gundewarê Hemayê ye hatiye talankirin û dizîn. Em bizanibin rewşa Efrînê çawa ye li gorî ku aliyê cuda yên siyasî di nava Efrînê de dişopînin. Birêz Ehmed Hesen ku serokê xwecehiya ENKS ya Efrînê ye ji Efrînê mêvanê min e. Kak Ehmed êvar baş spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Êvar baş serçava. Gelekî spas. Efrîn çawa ye? Rewş niha bi qasê hûn dişopînin li gel destpêkirina mûsimê zeytûnan çawa ye? Bi rastî te dît îsal mewsima zeytûna bi xwe yanî pir kêm bû. Ji ber ku baran nehat û kêş û hewa ne baş bû yanî mewsima zeytûna yanî em kanin bibêjin ji 20 milyon darê zeytûna belkim 5 milyon berhemê wê tê de tune bû yanî. Eva wek dibê ji ber baran tune bû ji ber kêş û hewayê ku ji bo darê zeytûnê ne baş bû ev mewsim tune bû. Îca ev mewsima ku heye jî ev rubê mewsimê ku heye jî ev komên çekdar ev beqayê wek dibê fisaêla ev kesinê ku li vir li herêma Efrînê mabûn li navçeyê di herêma Efrînê mabûn vegeriyan dîsa ev qadetinê wan vegeriyan hatin dîsa newahiyê di herêma Efrînê û bi xwe re kesê wek dibê sivîl jî anîn ji bo wek dibê dizîn û talankirina ev berhema ku heye. Cariyekî din va jî te dît yanî ev iqtisadiyat çêkirin, lîjan iqtisadiyê çêkirin ev giş jî wek dibê beqayet fesaêle tê de bîn ji ber ku ev bî çend sal in li herêma Efrînê baş dizanin yanî her kes nahiyakê zanê çiqo dar hene û dar yê kê ne û çawa ne û wek dibê cografiya herêmê baş nas kiribîn. Îca ev kaxet ji xelkê xwestin, îca herin beyan mesahe bînin ji eqar, nizam herin beyan eqarî bînin, nizam çi bînin. Ev jî bi rastî bîrokratiya gelekî milet helikand û rehet kir û rehet kir û wext jê derbas kir yanî û di ber wê heta ku her xelk dere belgê xwe tîne dizîn û talan wek dibêjin çê dibe bi rastî ev dizîn li gundê Bêla jî çê dibe te dît li gundê Bêkê jî wek ku aniye zimên çê dibe her gundekî jî çê dibe bi rastî li nahiya Raco nahiya Bilbilê. Herî zêde li kîjan navçeya Efrînê dizî heye û kîjan grûpa çekdar bi vî karî radibe? Bi rastî li nahiya Bilbilê pir e, li nahiya Raco heye, li nahiya Mabeta, li Cincina çê dibe. Yanî em nikarin bêjin cîkî tenê heye, yanî li gelek ciya heye. Ev bi qayît fesaîla li ku mane tek re vegerîn di vê mewsimê de hatin û ev belge jî xistin wek dibê wek hucet yanî ku xelkê li xwe biheyrînin û ku kanibin di ber re diziya xwe bikin. Bi rastî dizi geleke yanî berhemê dibû ev cotarî du sala li benda wê mayî berê jî wek dibê herêma Efrînê di rewşek pir astengiyek mezin re derbas bûyî ya aborî yanî bi rastî berhem jî hat dizîn yanî kêm kêm berhemê di xelkê man yanî ê pir hat dizîn. Baş. We weke ENKSê hewl daye ku seredana rêveberiya Efrînê bike hikûmeta Sûriyê ew çi dibêjin? Bi rastî em du cara jî wek dibêjin em li ser vê meseleyê rûniştin yanî çi bi rêveberiyê re bê çi bi yek cîgirê parêzerê Helebê bê çi car carna parêzerê Helebê re bê jî. Ev me digot yanî ev lîcanê di îqtisadî ne lazim in yanî çima ev lîcanê di îqtisadî yanî çêbîne yanî herêma Efrînê wek dibêjin bi taybetî yanî li di rex me de Idlib heye lê ev lîcanê di îqtisadî tune ne. Li Ezazê rex me ev lîcanê îqtisadî tune ne tenê li Efrînê hene. Ev lîcanê di îqtisadî jî bi rastî ev kar û barê di wek dibê cotkarên Efrînê li şûn dixist yanî dibû astengî jê re çêdibîn yanî heta ku here Helebê di demek pir nêzîk de yanî mûsim nêzîk bibî jê re gotin herin beyan misahe bînin beyan eqarî bînin îca heta ku beyan misahe û beyan eqarî hineka kanî bihanî hineka nikanî bihanî di ber re talan û dizî çêdibî yanî bi rastî. Me gelek cara me me ev tişt yanî wek Encumena Niştimanî Kurdî li Herêma Efrînê me wek dibê pişt neyar kir û me guftugû Efrînê re jî kir, me bi cîgirê parêzerê Helebê re jî kir. Weûd didan digot em ê çareserîkê jê re bibînin, em ê wek dibê Çê bikin lê mixabin bi rastî ev talan berdewam dike û heneya niha jî berdewam dike. Yanî li ser vê talankirinê rêveberiya Efrînê ya hikûmetê ti rêkar nestendine? Bi rastî mixabin yanî naxwazin bi ev wek dibê beqayê di grûpê di çekdar re yanî bi rû bi rû têkevin wek dibê sîdamekê têkevin wek dibê Te dît yanî çek di her seriya de çek heye, gava ku çek jî li her haliya çek hebe bi rastî estengî çêdibin. În ev biryara ku ev biryara ku komê çekdar temamî tevlî Wezareta Berevaniyê bibin bi rastî hîn bi cî bi cî nebûye. Gelek grûpê çekdar li Efrînê hene? Hîn wek dibêjin paşmayên wan hene yanî çi ê Hemzat bin, Emşat bin, Ehrar Şerqiyê bin, ev hîn ê Nuxbê bin yanî hîn gelek grûp beqayê di wan hene ne bi temamî yanî beqayê di wan hîn hîn mane li herêma Efrînê. Yanî hejmara wan zêde ye ya van paşmayên van grûpan gelek e hêza wan? Li Cincina zêde ye, li Cincina kêm e yanî bi rastî û hinek gund û dever jî hene bi carekê kes lê tune yanî vala ne yanî bi rastî yanî herêma Efrînê bi temamî giş ne wek hev e yanî. Bi kurtî tu dikarî ji min re behsa wan navçeyên Efrînê bikî kîjan navçe grûpên çekdar lê nemaye û kîjan herî zêde çekdar lê mane û binpêkirin li wê derê berdewam e? Yanî ana mesela em bêjin li herêma ew li nahiya Mabeta û gundewarê di wê bi rastî nemane. Yanî li li gundin ê nahiya Şiyê nemane. Yanî li gundin ê nahiya Cindirêsê nemane. Lê li gundina jî mane yanî ne ino mana xwe nahiye bi temamî yanî vala bûye. Li gund yanî li gundina tune ne mesela. Ez dikarim ji te re bêjim mihwerek yanî ji gundê di ku nahiya Şiyê û Mabeta di navbera wir de bi wek 15 20 gund hene. Tek çekdarek jî lê tune yanî. Belê. Belê. Mijareke din Kak Ehmed we jî li ser kar kiriye we berê jî daxuyanî li ser hebûye mijara dersa zimanê Kurdî ku berê heftiyê carekê du caran derseke bi vî awayî bi di rêbazê berê yê xwendinê de li Efrînê dihate xwendin niha ew nemaye. Hewldanê we gehiştiye kwî derê bo ku careke din ev wane ev ders vegere? Bi rastî yanî ev jî mijarek gelekî giring e yanî te dît yanî gor wek dibê mafê mirova, gor wek dibê Umam Muttehîdê, gor çi qewanîn û wek dibê mewasîqê di uhûdê duwelî ê di warê mafê mirovan de gişt wek dibê helal dike ji ji her gelekî re ku bi zimanê xwe wek dibê bipeyivê û bixwînê û binivîsînê. Û ev tişt jî bi rastî di herêma Efrînê de te dît ji wek dibê zemanê dema rêveberiya xweser de heta piştî wek dibê komê çekdar û hikûmeta demkî û îtîlaf jî derbaz herêma Efrînê bî dîsa jî wek dibê ev tişt bi kar hat yanî zimanê kurdî di dibistana de dihat xwendin yanî wek ziman heta pêrtûk jî hatibîn çapkirin yanî Karekî baş di vî warî de hatibî kirin. Me'hed Î'dad Muderisîn li hundir herêma Efrînê di Camia Efrînê de vebû û îsal yanî şagirt sala dudiyê ji me'hedê dixwînin ku wek mamostê zimanê kurdî yanî belga bigirin û çareser yanî xwendin bidin zariya li dibistanên herêma Efrînê. Lê mixabin di destpêka vê salê de. Em wek tiştekî wek mufacaa ji me re çêbî yanî zimanê kurdî ne gotin yanî qedexe ye ne gotin jî wê hebe yanî bi rastî werê mayê yanî ji ber vê me wek Encumena Niştimanî Kurdî me daxuyaniyek derxist me wek dibê şand ji Serokê Komarê re Ehmed Şer'e re her wiha wezîrê terbiyê yanî wezîrê û me jê re şand Mihemed Tirko me got yanî dibê ev ziman vegere dibistanê di herêma Efrînê û her wiha dibistanê herêmê di ku Kurd lê hene çi gundewarê di bavê re. Bi rastî heya niha tişt tune ye. Heya niha ti bersîv tune ye. Aha, te got wan negotiye ne qedexe kiriye û ne jî rê didêne yanî li Efrînê. Li ti dibistaneke hikûmî niha zimanê Kurdî maye tê xwendin, tê fêrkirin? Ev ku me nebîstî yanî ku heta ku were fêrkirin jî ev wek dibê ji ji mudîrê wê dibistanê de ye yanî eno meselen gotibê ji ber ku gotine zimanekî biyanî heye ew zimanê biyanî çi ye ne gotine fransî ye meselen rûsî ye kurdî ye çi ye yanî ji ber wê yanî car carine belkim li dibistanekê yanî mudîrê wê dibistanê meselen gotibê mila kurdî bê yanî lê bi şeklekî fermî hîn heta niha tişt tune ye. Pirsa min ya dawî bi kurtî ji ber ku der yanî dema me jî gelekî kêm maye, babetê me nî din jî hene. Hin gotegot hene ev çend roj in ku karwanek ji xelkê Efrînê yê li navçeya Cizîrê hatine amadekirin ji bo vegera bo Efrînê. Hûn li Efrînê dimînin, ti zanyarî li cem we hene li ser erdê ti liv û tevgerek heye ku nîşan bide dê vegereke xelkê hebe bi kom? Bi rastî me jî ev agahî gihan me lê tiştekî yanî wek dibê fermî me nedîtî yanî lê agahî gihan me ku wek dibê hinek bi deng gihan me me dibîst yanî dibêjin ino tomar dikin nava û ku wek dibê gi kom kom vegerin herêma Efrînê. Bi rastî piştî hilweşandina rejîma Beşar El Esed derî vekirî yanî û tim û tim ji roja yekemîn de jî em wek dibê banga xwe dikin gelê xwe çi li Cezîrê bê, çi li Helebê bê, çi li Tirkiyê bê, çi li her deverekê bê em dibêjin vegerin ser xaka xwe, ser mal û milkê xwe û veger derman bi rastî. Gelekî spasiya te dikim birêz Ehmed Hesen Serokê Xwecehiya Enekese ya Efrînê ji Efrînê tu mêvanê min bûyî tu gelekî bi xêr hatî. Spas serçava.